Jêdereke ewlehî Urdunî roja Yekşemê tekez kir ku serkirdek di artêşa Sûrî ya Azad de Maher Rehal hatiye kuştin. Da xuyakirin ku ewlehiya Urdunê danûstandinê bi vê bûyerê re dike wek tawaneke cînaî. Di heman demê de Koalîsyona Sûrî ya Opozisyonê rejîma Sûrî tawanbar dike bi kuştina Rehal. Li gor jêderekê ku nexwest navê wê were eşkerekirin, ji ajansa France Press re got ku grûpek ewlehî Urdunî taybet bi vê bûyerê dişopîne. Ji aliyê xwe ve Koalîsyona Sûrî ya Hêza Şoreşê Opozisyonê di beyanekê de ku hatiye belavkirin li ser malpera elktronî kuştina Maher Rehal şermezar dike û bang li hikûmeta Urdunê dike ku lêkolînekê derbarê vê yekê de bike. Ji aliyekî din ve Wezîrê Dewleta Urdunê yê Karûbarên Ragihandinê Mihemed El Mominî di ragihandinên ku hatî belavkirin tekez dike ku dewleta wî tu perwerde yan mêvandariya hêzên opozisyona Sûrî nekiriye. Her wiha rojnameyên Urdunî dibêjin ku ragihandinên Wezîrê Dewleta Urdunê tên wek bersivekê li ser berpirsên Amerîkî ku ameje bi veşartina Urdunê li ser perwerdeya Amerîkî ji opozisyona Sûrî re li ser xaka Urdunê dike. Urdun niha mêvandariya zêdetir ji 600,000 penaberên Sûrî dike. Her wiha desthilatên Urdunê dibêjin ku serbarî penaberan nêzîkî 700,000 Sûrî niha neştecî dibin berî ku şoreşa Sûrî dest pê bike û di 26ê Gulana Borî de balyozê Sûrî li Emmanê Behcet Silêman li ser rexneyên wî ji dewleta Urdunê re hat qewtandin û ji wê demê ve peywendî di navbera her du dewletan de nexweş bûn. Şam jî ji aliyê xwe ve Emman tawanbar dike ku rê li ber çekdaran hesan dike û Esed jî di sala 2013 di Nîsanê de agahdarî da Urdunê ku ew agir bigihe Sûriyê. Hêjaya em li bîr bînin ku berpirsekî di Wezareta Berevaniyê Amerîkî de ji France Press re ragihand ku di wê demê de Washington hin leşkerên xwe li Urdunê zêde dikir ji bo ku hejmara wan bigiha hezar leşkerî. Edle Ehmed, Programa Ark.